Temaşevan hêja dema xweş be ji bultena nûçeyan ji nûçeyên herî girîng û agahiyên bijartî îro rojeva me dest pê dike di nava rojê de çi qewimî û bûyerên li cîhanê bi çavekî çawa derdikevin û mirov çawa dikare van bûyeran bibîne yek bi yek aloziyên ku di qada leşkerî siyasî diplomasiyê û her wiha aliyê avhewayê û bandora wê jî li ser bazaran çawa bûye? Rojane agahî derdikevin, rojane bûyer hene, lê îro bûyerên herî girîng çi ne? Em ê bi we re parve bikin. Em ji dosya Lubnanê dest pê bikin. Artêşa Lubnanê roja Sêşemê ango doh li gundê Zawtar El Xerbiye bi cih bû ku yek ji navçeyên cerbandinê ye li gorî peymana çarçoveyî ya di navbera Îsraîl û Lubnanê de. Serokwezîrê Lubnanê li başûrê welat ragihand ku ew hewl didin Îsraîlê ji hemû axa xwe derbixin. Artêşa Libnanê roja Sêşemê li gundê Zaxtar al Xerbiyê bi cih bû ku yek ji navçeyên ceribandinê yê li gorî peymana çarçoveyî ya di navbera Libnan û Îsraîlê de ye. Serokwezîrê Libnanê Newaf Salam îro ji gundê Zawtar al Xarbiya daxuyanî da. Salam teqez kir ku Beyrût tê dîsa hemû hewldanên xwe yên siyasî û dîplomatîk bixe nav tevgerê da paşvekişîna Îsraîlê di başûrê welat dabîn bikin. Ev daxuyaniya piştî wê yekê hat ku Serokkomarê Libnanê Joseph Aoun li Qesra Spî bi Serokê Amerîkayê Donald Trump re civiya. Aoun bal kişandibû ser pêwistiya lêzgîn a paşvekişîna tam a Îsraîlê ji axa Libnanê û destnîşan kiribû ku ev yek gava bingehîn e ji bo aramiyê. Salam piştî ku ala Libnanê di qada gundê Zaxtar al-Xarbiyê de bilind kir, got, Em ê hildana hemû hewldanên xwe yên siyasî û dîplomatîk dewam bikin. Da ku paşvekişîna tam ji hemû axa Libnanê mîsoger bikin. Artêşa Îsraîlê di derdorên wî gundê li herêma Nebatiyê bi cih bûbû û hîn jî hêzên xwe di çend gundan de hiştine. Îsraîlê ragihand ku wan guleyên hişyariyê avêtine asîman, piştî ku leşkerên Libnanî derbasî navçeyekê ku ne beşek ji navçeya ceribandinê bûye. Artêşa Libnanê guleyên hêzên Îsraîlî ku li nêzî leşkerên wan ketibûn şermezar kirin. Li gorî peymana çarçoveyî, artêşa Libnanê piştî belavbûna di van navçeyan de, hewl dide Hizbullahê bêçek bike. Ev yek dê bibe destpêka paşvekişîna gav bi gav a Îsraîlê ji navçeyên din. Piştî şerê ku Hizbullahê di diduê Adarê de dest pê kiribû, Îsraîlê bi bombardimanekê bersiv da û navçeyên berfireh ên başûr dagir kirin. Salam di axaftina xwe de her wiha gavên din jî anîn ziman û got, Di heman demê de li gel temamkirina belavbûna artêşê em ê vekirina rêyan, rakirina kavilan û dabinkirina xizmetguzariyan bingehîn dewam bikin. Şer wêraniyekê giran çêkir, bi taybet li başûrê Libnanê. Lê ast û lêza tundtûjiyê piştî îmzekirina peymana di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Îranê de meha borî bi awayekî berbiçav kêm bûye. Paşvekişîna Îsraîlê ji başûrê Lubnanê, çekdayîna Hizbullahê, piştgiriya artêşa Lubnanê û peywendiyên du alî rojeva civîna Serokê Amerîka Donald Trump û Serokkomarê Lubnanê Joseph Aoun bûn. Ev yekem serdana Serokkomarekî Lubnanî ye ji bo Washingtonê ji sala 2009 û vir ve. Di civînê de Trump soz da ku dê alîkariyeke mezin bide Lubnanê û ragihand ku piştî qutbûna zêdetirî 40 salî geştên hewayî yên yekser ji Amerîka ber bi Lubnanê ve dê vegerin. Di heman demê de Aoun teqez kir ku paşvekişîna tam a Îsraîlê mercê bingehîn e ji bo aramî û avakirina serweriya dewletê. Aoun li vir ragihand ku ew dixwazin dijminatiya di navbera Lubnan û Îsraîlê de bi dawî bibe. Trump di civînê de teqez kir ku Lubnan welatek e ku ji mêj ve rastî muameleye xerab hatiye û ger feyda Aoun tê de hebe, ew ê peywendiyê bi Hizbullahê re jî deyne. Trump dîsa bal kişande ser wê yekê ku dibe Ehmed El Şereh di dosya bêçekirina Hizbullahê de rol bilîze. Alîgirên peymana çarşoveyî dibînin ku civîna Aoun û Trump derfeteke ji bo veguhestin û xurtkirina desthilata dewleta Lubnanê. Em berê xwe bidin gel mêvanên xwe Rêzdar Îbrahîm Kaban, Rêveberê Saziya Jeostratejîk ya Lêkolînan dema xweş be Mamoste Îbrahîm. Di nava dosya Lubnanê de gelek caran alozî derketiye, şer derketiye, ev şer jî dewam dike. Li gorî we ew ê niha çi biguhere? Ewn li Amerîkayê ye û peyman hema hema li ser erdê hinekî mirov dikare bê pêk tê. Dema we jî xweş be bi rastî dema mirov bi kûranî li vê mijarê dinêre xuyayê dixwazin Hizbullah wisa hinkî xelekê li dor teng bikin li hundir Libnanê de wek stratejiyeke Amerîkî Îsraîlî ye ji bo Hizbullah yanî ji bo Îranê jî bikaribin bas kin Îranê li derveyî Îranê çi li Yemen be çi li Libnanê be belkî li Iraqê jî pêşerojê de paşerojê de dikarin bas kin Îranê biçekî zehîf bikin di vê mijarê de ji ber vê jî Libnan gelekî hesasiyekî xwe yê kûranî heye ji ber Libnan di hundir Libnanê de gelekî hêz hene esasen dijî Hizbullah ne û Hizbullah jî esasen di salên çûyî de bi bi nexweşiyakê bi wan re daye û standiye. Ji ber vê jî pir hêzên siyasî polîtîk hene Libnanê, pir hêzên leşkerî hene, pir heta wezareta a berxweda a a dîfa a Libnanê ew jî belkî bo mêjî difikire ji ber ku bîtir alîkariya hêzên leşkerên Lubnanî bîtir Amerîkî dikin di salên berê de. Ji ber vê jî ez guman dikim wisa tê xwendin on dixwazin belkî Xirîstînî di hundir Lubnanê de yan Druzî jî biçekî hinkî Sunnî jî destê wan biçekî dirêj bûne ji ber ku piştî ku Êran ji Sûriyê derket nema tiştekî xwe Sûrî ma ji ber vê jî belkî di pêşerojê de dikaribin di hundir Lubnanê de jî Hizbullah zeyîf bikin. Ez guman dikim Hizbullah jî di demê berê de jî hink amadekirinê xwe jî kiribûn di warê polotîkê de ji ber ku te dî Hereket Emel ew tevgera Emel jî heye, tevgerekî siyasî polotîkê kar dike di Lubnanê de. Ew jî belkî dikaribe dewrekî bêtir bilîze di rojê were de û ez guman dikim jî hinkî di nîqaşa Trump û serokên ê Lubnanî de ji van nîqaşa hate gotin ji ber ku heta Amerîkî jî dixwazin bi aliyekî re bidin bistînin di Libnanê aliyekî şiî vê re bidin bistînin bi rengekî polotîkê ji ber ku Hizbullah ez guman dikim nema êdî dikare leşkerê xwe hundir Libnan de bimîne ku bimîne jî gerek e şerê nav xwe çêbe hundir Libnanê de ji ber Hizbullah heger ku çekên xwe deyne û çekê xwe ê mezin jî hene û ê kûr jî hene ê dûr jî hene ji ber vê jî dibê di şerekî keve hema ku Hizbullah di şerekî keve ez guman dikim him Îsraîl û him hikûmeta Libnanê û him jî Amerîkî jî vê karibin Hizbullah di demeke nêzik de bi teneyî bikine. Ji ber vê jî ez guman dikim di rojên were de Hizbullah vê stratejiyakê bi rêkê, stratejiya ku dikaribe polotîkê bi rêkê di rî tevgera Emel re û xwe nêzîkî vê mijarê bike û dikaribe hinkî parastina biçek çekên xwe bike. Lê ez guman dikim Îsraîl jî di wê eynî di wê demê de jî dixwaze parastina Bakurê Îsraîlê bike û eynî dixwaze jî wa çekên Hizbullah ji dest bên girtin bi destî Libnaniyan. Yanî ew ji weke stratejiyakî Îsraîlê dikaribe şerekî navxwe di hundir Libnan xwe de çêbe. Ji ber ku di salên çûyî de dema ku Îsraîl dixwest yanî 2006an de, 2000 de û 85an de dixwest di hundir Libnanê kevê rê û dem nedanekê. Di ber ku bîtirî Libnaniyan disekinî bi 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 Hizbullah re û ê berî wê jî. Ber vê guman dikim di pêş rojên werên de vê stratejîya Îsraîl karibe di rî Amerîka re û di rî Ewan re jî û di rî leşkerên Libnanê re dikaribe çiqasa çargoşan li dor Hizbullah zêde bike, wan bişîne berve siyasetê polotîkê û wana bixe jê çekê. Belê Mamoste Îbrahîm, li gorî we serdana Ewn a Washingtonê derfetek e ji bo ku aramî li Libnanê pêk were, li alî dinê jî mijar a herî girîng ji bo Libnaniyê ew e ku Îsraîl ji başûrê Lubnanê vekişe. Niha Hizbullah dixwaze girêdana Libnan û biryara Libnan a şer û neşer bi Îranê de girêdê yan bi şerê Îranê de girêdê. Lê ema Libnanî dixwazin ew jî di vê mijarê de wê Libnan girê nedin bi şerê Îranê de. Ji ber vê ez guman dikim heta Îranî jî di demê şûyî de û şerî dor Îranê dike ku Hizbullah jî li hin xiyarat û û mijarên din bigere. Ji ber ku xuya ye li Îranê biryarek heye zeyfûnekî mezin ji rejîma Îranê re. Mana xwe Hizbullah jî xeterekî mezin de. Heger ku hebe xwe bêlîne yanî pêşeroja xwe paşeroja xwe bêlîne bi Îranê re di mana xwe ew jî bê here. Ji ber vê jî ez guman dikim vê dikaribe yanî vê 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 hereket Emel ew tevgera Emel Nebîh Birrî vê dikaribe lîskekê bilîze siyasiyen dikaribe Hizbullah hinkî bin baskê xwe ke di mesela polotîkê de pêşer paşeroje de. Lê hê bêtir Îsraîl hinkî Lubnan kirî bin fokse yanî zû zû Lubnanî nikan yanî kenê xwe li Îsraîl bikin. Îsraîl zane çiqasa hebûna Hizbullah û îmkaniyatê wê û çekên wê û qudratên wê hene piştî ku te dî derbên ku lê xistin li Hizbullah jî xistin lê ema dîsa ji nû de xwe vegera ava kir. Ji bîtir jî hinkî zextên Sûrî jî hene ji ber ku Amerîkî hinkî. Rejîma Sûrî jî wê demê ew jî dest Amerîka de ye. Ferê ez guman dikim dor Hizbullah tam vê vegirtine wek çargoşakî ve Hizbullah mecbûrî herê îtîfaqekê bike. Va îtîfaqa jî Îsraîl qaneh nabe heta ku çek desta hebe. Ez guman dikim di vir de êdî Libnanî bi xwe dikaribin şevekî navxwe şerekî navxweyî siyasî gelekî polîtîkê de dikin. Yani dema ku li ragihandina Libnanî dinêrî yan di li serokên partiye û hêzên ê hundir Libnanê dinêrî Tu zanî şerekî navxwe gelekî navwan de heye. Ji ber vê jî ez guman dikim di pêşerojê de dikaribin çawa bikin, dikaribin hinkî mijara Hizbullah girêdin bi bi tevgera Emel da û Nebîh Birrî pêk rabe ê Meclisa Newab. Jê bîtir jî Ewn dikaribe hinkî ji wan re mezaya ne girêdayî bin meseleyên ê polîtîk, meseleyên ê ekonomî tiştê wisa dikaribe ji Hizbullah re pêşkeş bike. Ji ber ku wisa yanî xeyne vî sînaryoyî, sînaryoyî şer e. Û şer jî ez guman dikim çiqasa Hizbullah xurt be, dor Hizbullah diketî çargoşê ye, ji ber vê jî dorpêça dor Hizbullah ji halî Sûrî de, ji halî Îsraîlê de, ji halî Libnanî, Xirîstînî û belkî Duruzî jî û Sunnî jî gelekî dijî Hizbullah ne. Ez guman dikim paşeroja Hizbullah tune ne, rê li ber tune ne. Vê belkî ku her şerê navxwe jî bike ew şera jî bi ser nakeve ji ber ku Hizbullah çiqasê îmkaniyetên xwe hebin li hember vî şerî nikane berdewam bike ji ber ku vî şerî Amerîka tê daye û Wezareta Dîfa a Lubnanî jî bi Amerîka re girêdayî ye herî çek û îmkaniyatên ku di dest wan de jî bîtir alîkariya Amerîka ne ji ber vê jî hinkî zehmetî heye ji ber vê Îsraîl zane vê lîstikê bilîze vî senaryoyê Îsraîl girêdayî paş Amerîka de. Mamoste Îbrahîm girêdayî va şiroveyê te Trump Ji ewn re dibêje ger fayda te tê de hebe em ê bi Hizbullahê re jî rûnin. Li gorî we dixwaze vê bi çi peyamê bide van gotinên xwe? Niha ewn xuyaya ewn name ne berûçûna Amerîkayê. Dixwest hinkî gengeşê û nîqaşê bi Amerîka re bike ser. Ew name ne hene li ser ragihandinê tên gotin, hin nên gotin. Belkî Hizbullah dixwaze bi rastî geftugoyekî çêkê ji bo çarenûsek û çarenûsa mayîna xwe bike masî. Belkî ev jî bi xwe di çarçovê de be. Ji ber vê jî ez guman dikim wan pir tişt navçeya wan û Amerîka de nîqaşekî berfireh hatî kirine lê pir tişt nehatine ser ragihandinê. Lê meriv bi kûranî stratejî polîtîk lê dixwîne zane fêm dike ku wek nîqaşekî mezin dibe ji bo Hizbullah. Ev tiştên topbûn û nêzikbûn û ev civîn û biryar û peymanên ku çêdibin gî ser Hizbullah ne. Hizbullah li ber riyakê ye. Ev riyan ema çaxekê ji bo teslîmkirina çekê xwe yan jî her şer û dîza bin binkeve bi ser nakeve. Lê Amerîkî bi xwe yanî Amerîkî dema dawstandinê dikin bi on re û bi Libnaniyan re hinkî aliyên Libnanî re dikarin heta bi Hizbullah re jî rûnin. Yanî ev stratejîya Amerîkî dema kevin lê dixwînî pir caran çûne bi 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 Taliban re rûniştine li Efxanistanê. Çûne meselen bi li Şamê bi Heyete Tehrîr re rûniştine. Febitalî ji Amerîka re a Amerîkî ku Îsraîl hin bi çekê re zab bin, hinkî mesalihên Amerîkî ji ber ku hinkî mêjî Trump hinkî ekonomî ye di mesela Libnanê de û a Rojhilata Navîn de. Ji ber vê hinkî li wisa dixwîne belkî Trump ji ber ku hinkî min min jî hinkî mêzand ew şopand ew geftugoya di navçeya herd serokên ê Libnanî û ê Amerîkî de hinkî Tiştine kûranî têne xwendin di mesele ekonomî de tiştine hene prîvat nehatine gotine di ragihandinê de lê ez guman dikim çarçova li ser Hizbullahê û xuyayê dorpê ser Hizbullahê û Hizbullah jî name neşandine Amerîka ji bo belkî geftûgoyê û çarenûsê pêşerojê de. Îhtîmal heye ku Hizbullah bibêje ez wekî aliyekî Lubnanî êdî tev digerim û ji bin bandora Îranê derbikeve û li ser vê bi Amerîka re bazarê bike. Niha şer di navçeya Amerîka û Îranê de berdewam e û xweyê Amerîkî jî amadekirinek xwe yê şerekî berdirêj dikin û li hember wê jî belkî derbene zexmene mezin li Îranê xin û rejîma Îranê jî xweyê hêdî hêdî ji hev dikeve. Yanî hêdî hêdî ev welata ji hev dikeve. Ji ber vê jî Hizbullah dixwaze hink çarene din jî li halî nêzikbûna Îranê jî bihêlê. Eger Îran ku rejîma Îranê herê dikê paşeroja Hizbullah çi be, kê paşeroja Şîan çi be ji ber ku hinkî hesasî heye di mijara Libnanê de. Ez guman dikim Hizbullah jî dixwaze hinkî wek mesela Îranê hinkî geftugoyane çêke û li hember wê jî heger şer dest pê kir dîsa dest pê bike. Heger Îran xurt ma Hizbullah jî vê şert û mercên xwe li ser masê giran bike. Heger Îran zeîf bû vê şert û mercên xwe jî li ser masê zeîf bike. Ew wisa wek dubulmasî û tiqeniyatên stratejî ne. Di nav dewletan de, di nav geftugoyê de çêdibe û ez guman dikim paşeroj wisa xuya dike. Belê gelek spas Mamoste Îbrahîm Kaban, Rêveberê Saziya Jeostratejîk ya Lêkolînan hûn mêvanê me bûn. Spas. Belê temaşevanê cem dewam bikin. Amerîka 11 şevin li pey hevdu êrîşî Îranê dike. Lêçûna şer zêde dibe, Donald Trump jî deriyê muzakereyan girt. Santkomê jî ragihand ku wan careke din êrîşî baregehên Îranê kiriye. Îranê jî Behrên, Urdun û Kuwêt da ber topan. Êrîşên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li ser Îranê 11 şevin didome. Li gorî daxuyaniya Fermandariya Navendî ya Amerîkayê CENTCOMê, Artêşa Amerîkayê navendên tevgera leşkerî, keştî, cebilxane û embarên balafirên bê mirov yên Îranê bombebaran kiriye. CENTCOMê îdia kir ku Îranê di sê mehên dawî de êrîşî zêdetirî sih keştiyên bazirganiyê kiriye. Li gorî medyaya dewletê ya Îranê li gelek cîhan teqîn çêbûn û li nêzîkî Tehranê sîstemên parastina hewayî ketin dewrê. Îranê jî li Behreyn, Urdun û Kuweytê li çend baregehan da. Li aliyê din hewldanên danûstandinan jî dewam dikin. Li gorî daxuyaniya Ofîsa Serokwezîrtiya Pakistanê, Serokwezîr Şahbaz Şerîf ji ber zêdebûna aloziyê fikarên xwe yên kûr anîn ziman. Şerîf bang li hemû aliyan kir ku ji gavên herêmê xirabtir bikin dûr bisekinin. Ev daxuyanî piştî hevdîtina Şerîf û Wezîrê Karên Navxweyî yê Îranê Îskander Momenî hat belavkirin. Lê belê Serokê Amerîkayê Donald Trump hemû derî girtin. Li gorî axaftina Trump a li Qesra Spî, ti niyeta Washingtonê tune ye ku niha bi Îranê re li ser masê rûnê. Trump diyar kir ku ew dikarin nêzîkî tesîsên nuklerî yên Îranê jî bixin. Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê Marco Rubio jî di civîna Wezîrên Karê Derve yên Başûrê Rojhilatê Asyayê de axivî. Rubio diyar kir ku Amerîka dixwaze bi rêya dîplomasiyê çareseriyê bîne, lê rêveberiya Tehranê di maseya muzakereyê de ne ji dil e. Rubio destnîşan kir ku divê rê neyê dayîn Îran Tengava Hurmuzê kontrol bike. Ji aliyê din li gorî nûçeya ajansa Reutersê, rayedarekî payebilind ê Îranê diyar kir ku ji bo agirbesta demkî ya dih rojan pêşniyarek gihîştiye destê wan. Wezîrê Karên Navxweyî yê Îranê Eskandar Momenî jî dema serdana Pakistanê kir û ji bo berdewamiya hewldanên dîplomatîk daxwaz ji Îslamabadê kir. Her wiha lêçûna şer ji bo Amerîkayê jî giran bû. Li gorî axaftina Wezîrê Parastinê yên Amerîkayê Pete Hegseth a li Senatoyê, lêçûna vî şerî ji bo Amerîkayê gihîştiye 37.5 milyar dolarî. Hegseth ji bo lêçûnên şer daxwaza 67 milyar dolar budçeya zêde kir. Axaftina wî li Senatoyê ji aliyê xwepêşandaran ve hat birîn. Di nava Partiya Komarparêz de jî fikar hene ku ev şerê dirêj beriya hilbijartinan li ser Trump bibe barekî giran. Piştî ku Serokê Amerîkayê Donald Trump îhtîmala guftûguyên di heyama nêzîk de li gel Îranê kêm kir, nirxê neftê bilind bû. Buhayê bermîla nefta Brent gihîşt nêzîkî 92 dolaran. Di heman demê de nefta sivik a Amerîkî derdora 85 dolaran sekinî. Trump soz da ku heke Hûsî li Yemenê riya bazirganiya deryayî di Derya Sor re asteng bikin, ew ê bersivê bide wan jî li wan jî bide. Di rojên dawî de li Tengava Hormuzê nêzîkî Umanê sê keştiyên neftê bûn armanca êrîşan. Nirxê nefta xam li gorî îhtîmalên gurbûn an jî aramiya aloziyê gelek caran guheriye. Li gorî zanyaran heke pevçûnên li Rojhilata Navîn dirêj bibin, dibe ku nirxê Brent beriya dawiya salê derbasî 100 dolarî bibe. Nirxê nefta Brent niha 1.1% bilind bûye û gihîştiye 92 dolar û 5 sentan. Nirxê nefta sivik a Amerîka jî 1% bilind bûye û gihîştiye 85 dolar û 20 sentan. Arkadaşlar. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê dixwaze roja Çarşemê ango îro peymaneke nuklerî bi Erebîstana Siûdiyê re rakîne. Li gorî medya Amerîkî hinek endamên Kongresê bitirsin ku ev proje di demên pêş de veguhere navenda çêkirina çekên nuklerî. Rojnameya New York Timesê roja Sêşemê ji devê du berpirsên Amerîkî yên navên wan nehatine eşkerekirin agahiyên girîng belav kir. Li gorî vê nûçeyê rêveberiya Serokê Donald Trump dixwaze peymaneke nuklerî bi aliyê Siûdî re îmze bike. Rêveberiya Serok Donald Trump bal kişand ser wê yekê ku ev peyman dê bi milyaran dolaran bîne nav sektora enerjiya nuklerî ya li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Rojnameya Wall Street Journalê jî diyar kir ku xalên di vê peymana sih salî de vê dibêje. Ger lêkolîneke hevbaş bigihêje wê encamê ku hinceta maqûl heye, fîrmên Amerîkî dê navendekê dewlemendkirina uranyûmê li Erebîstana Sûdî ava bikin. Lê belê hinek endamên Kongreya Amerîkî yên ji her du partiyan û berpirsên Îsraîlî nîgeran in û dijberiya xwe beramberî her projeyek nuklerî ya sivîl ji bo Siûdiyê nîşan dane. Ew tirsa xwe diyar dikin û dibin ku ev projeyê di dawiyê de ji bo çêkirina çekên nuklerî de bê bikaranîn. Tê payîn ku ev peyman di rojên pêş de ji Kongreyê re bê pêşkêşkirin. Lê belê erêkirina wê ne şert e ji bo bi cih bê. Ev raporên medyayê di demekê de tên ku Hûsiyên Yemenê vê heftiyê gefa berfirehkirina qada şerê Rojhilata Navîn xwarine. Hûsiyan ragihand ku ew ê qedexeya geşta deryayî li ser benderên Siûdiyê ferz bikin. Lê alî dipirsin, gelo çima Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li dijî projeya nuklerî ya Îranê derdikeve û di heman demê de dixwaze li Siûdiyê projeyekê wiha çêbike? Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov ragihand ku ew ê roja Pêncşemê ango sibê li bajarê Manîlayê li gel Wezîrê Derve yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Marco Rubio bicive. Çav li rê ye ku guftûgoyên wan li ser şerên Okrayna û Rojhilata Navîn bin. Lavrov roja Çarşemê ji rojnamevan re axivî û anî ziman ku ev civîn di her rewşê de dê sûdwer be. Lavrov diyar kir ku civîn dê sibeha Pêncşemê li cihê civîna wezîrên derve yên welatên Başûr û Rojhilatê Asyayê, ASEAN, li paytexta Filîpînê Manîla pêk bê. Moskoyê êrişên nû yên bi serkêşiya Washingtonê li ser Îranê jî şermezar kirin. Wezîrê Derve yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Rubio eşkere kir ku ew ê roja Pêncşemê mijara Okraynayê bi Lavrov re nîqaş bikin. Rubio bi vî awayî ev rewş anî ziman. Şerê Okrayna di gelek aliyan de Rûsya û Dewletên Yekbûyî yên Amerîka ji bo dîtina qadên lihevhatina di mijarên din de asteng kiriye. Ev nayê wê wateyê ku em ê li pey dîtina qadên din ên hevkariya muhtemel nemeşin. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Donald Trump piştgirî daye pêngava êrişên berfereh yên Ukraynayê li ser navendên enerjiyê yên Rûsya. Ev êriş bûn sedema kêmasiya sotemeniyê li seranserî Rûsyayê ku yek ji mezintirîn hilberînerê neftê ye di cîhanê de. Vê yekê jî hişt ku Rûsya bibêje êdî Dewletên Yekbûyî yên Amerîka nikare bibe navbênkarekî bêalî ji bo şerê bi Ukrayna re. Em dewam bikin ji ber van şeran û rewşa heyî av hewa gelekî diguhere. Li Spanya Fransa ji ber germa hewayê şewatên mezin derketin. Bi hezaran hektar daristan şewitîn û li Fransa du xebatkarên agirkujiyê di dema vemrandina agir de jiyana xwe ji dest dan. Germahiya zêde û ziwabûna hewayê li başûrê Ewropa kerasetên mezin çêkirin. Li herêmên Guadalajara ya Spanya agirê daristanan zêdetirî 29,000 hektar erd şewitand. Ev dîmen mezinahiya kerasetê nîşan didin. Li gorî daxuyaniya berpirsyarên Îspanya ev yek ji dijwartirîn şewatên dîroka welat e. Ji ber agir zêdetirî 1200 kes neçar mane ku malên xwe biterikînin. Tîmên rizgarkirinê bi firokeyan û helîkopteran hewl didin ku agirê pê ketiye vemrînin. Kereseta din a mezin jî li Fransayê çêbû. Li nêzî balafirgeha navneteweyî agir mezin bû û li vê derê jî gelek zirar derketin holê. Li ser vê mijarê Serokê Fransayê Emmanuel Macron sersaxî ji malbatên miriya re xwest ku du kesan jiyana xwe ji dest dabû û gotibû, Şerê Cîhanê yê Duyemîn û vir ve li welat agirekî wisa mezin çênebûye. Li gorî daneyên Sîstema Agahdariya Şewata Daristanan a Ewropayê li Fransayê îsal zêdetirî 42,000 hektar erd şewitîne. Meteorolojiya Fransê jî îşarî da ku ji ber germa li ser 40 pileyan Metirsiya agir pir zêde ye. Em berê xwe bidin Hindistanê li wê deverê ji ber ku sextekarî di ezmûna de çêbûn li gelek deveran xwepêşandan çêbûn. Ev xwepêşandan jî di bin navê Tevgera Kêzikan de pêk hatin. Gelek ciwan beşdarî vê xwepêşandanê bû. Lê serokê vê tevgerê ji ber bang kiribû bira serokwezîrê welat îstîfa bike ji bo demekî kurt hatibû girtin. Li Hindistanê hêrsa ciwanan a li hemberî sextekariya di ezmûnan de roj bi roj mezin dibe. Protestoyên ku bi navê Partiyên Kêzikan dest pê kir, ji sala 2014an û vir ve li dijî hikûmeta Modî bû çalakiya herî mezin. Serokê Opozisyonê yê Meclisa Gel Rahul Gandhi banga îstîfayê li Serokwezîr Narendar Modî kir. Gandhi li ser medya civakî got ku Modî pêşeroja ciwanên Hîndistanê tarî dike û hikûmet li parlamentoyê bersiva pirsên wan nade. Gandhi beriya ber deriyê serokwezîr beşdarî çalakiya rûniştinê bû. Piştî van geşedanan polîsan Gandhi û hinek parlamenter xistin otobîsê û ji herêmê dûr xistin. Gandhi piştî binçavkirina bi demekê hate berdan. Di navbera polîs û xwendekaran de jî pevçûn derket û gelek kes birîndar bûn. Li gorî daxuyaniya polîsan di bûyeran de 60 sivîl û 118 polîs birîndar bûne. Li gorî gotina xwendekaran jî hêjmara birîndaran gihîştiye 200 kesî. Çalakî li bajarên wekî Mumbai û Bangalora belav bûn. Piştî van rûdanan Wezîrê Perwerdê Dramindra Pradhan li ser medya civakî daxuyanekî da û soz da xwendekaran. Pradhan got, Deynê me ji xwendekaran re reform û karê zelal e. Tevî vê axaftinê jî xwendekar li kolanan çalakiyên xwe didomînin. हमारी मांग तो यही यही रही है और हम मांग करते रहेंगे कि गृह मंत्री का एक बयान हो उस पर विस्तार से चर्चा हो। Niha li cîhanê her kes dizane ku zilam berî her kesî koçber dikin yan didin ser riya koçberiyê. Lê li gorî Rapora Netewên Yekbûyî dibêje ku êdî di demên dawiyê de jin didin ser riya koçberiyê. Gelek kes ji ber rewşên welat û gelek jî ji bo xwendinê berê xwe didin welatên biyanî. Lê li va welatan jî tevî ku xwendina xwe jî diqedînin lê heqdestiya wan gelekî kêm e. Good morning, welcome to the press briefing of the UN. Li gorî rapora Yekîneya Jinan a Neteweyên Yekbûyî, li herêma Ewropa û Asyaya Navîn di warê koçberiyê de guhertineke mezin çêbûye. Êdî jin ne tenê ji bo ku biçin ba malbatên xwe, ji bo perwerde, kar û ewlehiya xwe berê xwe didin welatên biyanî. Rapor dide xuyakirin ku niha 54% koçberên li van herêman jin in. Rêvebera Herêmî ya Yekîneya Jinan a Neteweyên Yekbûyî Belen Sens Likiu derbarê mijarê de dibêje ku dirêjahiya salan koçberî tenê wekî tîpên mêran hat dîtin. Lê belê îro rûyê koçberiyê guheriye û bûye rûyê jinan. Rapora nû nîşan dide ku piraniya xwendekarên ji Balkan û Tirkiyeyê ku li derve dixwînin jin in. Lê belê ev rastî astengiyên mezin tên. Piraniya van jinan tevî ku zanîngeh qedandine, di karên kêm heqdest û bê ewlehî de dixebitin. Li gorî daniyên raporê şerê Ukraynayê û krîzên herêmî bandorekî mezin li ser jinan kiriye û 2024 an de 56% koçberên Ukraynayî yên ku gihîştine Yekîtiya Ewropayê jin bûn. Metirsiyekî din a giran jî bazirganiya mirovan e. Rapor diyar dike ku qurbaniyên bazirganiya bi mirovan yên li welatên wekî Balkanan û Tirkiyê sê heta çaran jin û zarokên keç in. Di navbera salên 2019 û 2023an de li Tirkiyeyê 82% qurbaniyên firotina mirovan ji jin û keçan pêk hatine. Heman rapor bang li hikûmetan dike ku ji bo koçberiya ewle û parastina mafên jinan zêdetir gavên qanûnî bavêjin. Belê temaşevan hêja li vê derê min xatirê xwe ji we bixwazin nûçeyên ku me ji we re hilbijartbûn ev bûn agahîn herî girîng jî li ber destan bi vî rengî bûn niha bi xatirê we dem baş.